700 salan berî zayînê xelkek li Amêdiyê jiyaye ku li wî demî navê wê Amed bûye. Lê her ji wî demî û ta nûke jî şêwê wê cografî berev zêdebûnê ve neçûye. Erê xelkê wê derbareyê zêdebûna nifûsa wê çi dibêjin û kî ve diçin? Bajarekê kevn e. Mezin nobît bes nifûsê mezin bîtin. Hindê çûne Mirêbk, hindê çûne Konyomolo, hindê çûne Dûkê, hindê Xoric bîn. Wala nêzîkî hemû emrê min 70 sala ku sotê heye. Ez ê li vêrê bo bû bo pîrên me yê li vêrê. Her ji kevin da şêwê cografiyê Amêdiyê rêgir bûye ku ji layê rûberî ve berfireh bibîtin. Ji ber ku li ser kevrekê şêwe volkanî hatiye avakirin. Ji ber hindê jî salane xelkekê zor ji Amêdiyê dihêne xwarê û li dewr û berî wê akincî dibin. Amêdiyê mezin nabît ber kevrî, kevre, dûman duê te şîr heye. Ji çend molek zêde dibîtin ew dê sê çar molê dî bo kan dişine erdekê dî heta cihê wiha bît. Xwedê her ser Amêdiyê bi xwe bû û çend menteqe jî ser Amêdiyê bû. Erê rêja salane ya ji dayikbûna li Amêdiyê çend e û çend zêde dibîtin? Ji bo bersivdana vê pirsiyarê me daxuyaniya Rêveberê Nexweşxana Amêdiyê wergirtiye. Li seranserî qeza Amêdiyê zêdetir ji 1000 ji dayikbûyê Nîl nexweşxana me ya Hevalbenda Zarokî têne tomarkirin. Belku ji bara diristî şindê pitir e jî çikî gelek bingehê teyn ser bi saxlemiya qeza Amêdiyê ve ew jî bi karê ji dayikbûnê radibin. Em şên dibêjîn nêzîkî 10 sadê rêja 10 sadê ji van dayikbûyê tinî herî di senterê qeza Amêdiyê bi xwe ne. Yekem kes li Amêdiyê jiyayîn berî 723 salan bûye berî zayînê. Di wî demî de jî her bi vî şêweyî bûye. Şînwarnas amaje bi wê çendê dikin ku tabloyek li bajêrê Nemrûd ku dikevîte bakurê rojhelata Neynewa dîtîne. Ev zanyariye derbarey Amêdiyê li ser hatîne nivîsîn û di niha de ew tablo li welatê Brîtanya ye. Nîhat Ûremarî NRT, qeza Amêdiyê.